Em biçin. Em niha li Hezê Tahûnê ne. Me hat cihê şûna hevalê me yê Qesedê girt. Niha em qotê asayîşê ne, asayîşa Çelaxe. Me hat ev cih girt. Gor ev dîdinê çêbûn, gor îtîfaqiya çêbû, me hat cihê xwe girt. Bijî berxwedana asayîşê. Bijî berxwedana asayîş.